Ne ew e ku dewleta Tirkiyê an hinek hêz hindek destkeftiyên ku li wê derê pêş ve çûne ji ortê re. Amerîka li nav îşteyê, Brîtanyayê, Fransayê, Îsraîlê heta radeyekê Siûdî Erebîstanê hêzên mezin li wir in û vana li vê guhertinên van guhertinên mezin jî de hem li Sûriyê hem li Îranê di demê pêş de guhertinên mezin ew ê çêbibinê wer xuya ye. Di va guhertina jî de Kurdên Rojavayê Kurdistanê şansa wan zêde ye. Dewleta Tirkiyê tecrûbeyên xwe hene, dizane nikare rê ber her tiştî bike. Ewilî çi got, got gerek HSD temama çekê xwe teslîm bike û her kes wek şexsekî here beşdarî ordiya Sûriyê bibe û got nabe ku li wê derê sîstemek statû û namerkezîbûn û federalî bê ava. Dewleta Tirkiyê vêya bi awayekî li ser rejîma Ahmed Şara jî wan jî levdu kirin û li ser wî esasî hindek protokol hatin kirin, hindek gav hatin avêtin. Lê tiştê ku dewleta Tirkiyê û xwestin bi ewa Ocalan jî ew jî mudaxele bikin ku li wê derê karibin bi hev re wê derê him destkeftina kêm bikin him jî kontrol bikin. Lê li Rojavayê Kurdistanê merhela ku Kurd hatinê ew hêza eskerî ne hêza eskeriya Kurda tenê ye. Divê em vê jî bizanin. Bi piştgiriya Amerîka û hêzên navnetewî hatiye avakirin û beşeke projeyek berfireh ya herêmê ye. Ji ber wê ew daxwaza Tirkiyê ne daxwazek maqûl û tu beramberiya wê tune ye. Li Sûriyê niha tu dewlet tune ye. Bi navê dewletê dewletek Sûriyê tune. Ne artêş heye, ne silehê wê maye, ne perê wê heye, ne sîstema dewletê heye. Ji hev ketî çûye bi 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 delka û bi piştgiriya Amerîka û Brîtanya û Siûdî Erebîstan û Îsraîlê şara li ser piya ye û Tirkiye jî dixwaze ji xwe li vê derê bi aktor e. Dewletek tune, ordiyek tune, kî bi çi heqî li ser Kurda ferz bike ku ji xwe teslîmî wê derê bike? Ji ber wê em vê daxwaza dewleta Tirkiyê daxwazek li ser hişmendiya dijatiya Kurda ye û ne mimkun e bi cî jî be. Niha hevdîtin hene ku merhela hatiye wer xuya ye ew ê ew hebûna eskerî ya Kurda bê qebûlkirin. Yanî wek wek tumen û wek kolordî du sê beşên cuda wê li Rojavayê Kurdistanê hebin, ew ê wî hawî beşdarî sîstema nuh ya artêşê bibin û di nav xweyî jî di hêza polîs dîsa wê destê wan de be. Di vî warî de a muhîm di 26 Nîsana 2025 li Qamişlo konferansa Kurda çêbû. Hema hema aliyên Kurdî giş beşdar bûn. Konferansa gelek baş bû, serkeftî bû û li wê derê bernamek siyasî ku federalî û namerkezîbûn û mafên Kurdan tê de bûn û heyetek temsîlê hat avakirin. Ew heyet û ew bername îro ji bo Kurda destkeftinek mezin e û yekrêziya nav mala Kurd di wê esasî de dikare rê ji xwe veke, bibe muxatabek. Lê dewleta Tirkiyê bi awayekî gelek berfireh lê dixebite ku ew heyet li ser wê bernameyê nebin muxatab. Bi Şamê re, bi rejîma Şamê re nebin muxatab. Niha li ser wê hewlek mezin heye. Lê ew yekrêzî heger Kurd bi rastî jî li wê biryara xwe xwedî derkevin û ew heyet bibe muxatabê meselê, dê ji Kurdan re rê vebe û divê em vê rastiyê jî bibînin. Erê Tirkiye gela xwe bir de wê de dibe, lê Amerîka, Brîtanya, Fransa, Îsraîl, Siûdî Erebîstan zû zû ew ê rê nedinê ku hema Tirkiye li wê derê her tiştê bi dilê xwe bike. Niha aboriya Sûriyê 70% li ser pişta Siûdî Erebîstan. Niha Siûdiya wê rê nede Tirkiye li wê derê bê wan bibe aktorekî esasî. Helbet Amerîka, Trump dixwaze balanseke çêbike. Naxwaze Tirkiye niha demek bi Îranê re şer dikin, li Iraqê tevlihevî pir e, li Sûriyê zaten tevlihevî pir e. Di demek wiha de Amerîka naxwaze Tirkiye jî bavî ji wê cebhê. Naxwaze Tirkiye bavî ji dawa Îranê û Rûsyayê. Dixwaze balansekê çêbike ku di aliyê xwe de zêdetir bihêle. Ji ber wê çawa berê çavê xwe ji Erdoganî girt ku serê kanî gurê spî da dagirkirin Trump, niha jî ew hindek balansa çêbike lê qenaeta me û tiştên ku li ber çava ev balansa ku tê behskirin dê ne ew be ku. Hebûna Kurda li wê derê ew destkeftiyên wan hen ji holê rakin. Tirkiye ji alîkî di heta radeyekê destkeftinê xwe jî heye. Erdê Rojavayê Kurdistanê ji hev xist. Girê Spî, Serêkanî, Efrîn dagir kiriye, yekpareya erdê Rojavayê Kurdistanê ji ortê rakiriye. Ji aliyekî bi ser ket ku bi navê Rojavayê Kurdistanê îdareyek herêmî, otonom, federe nêh naskirin. Li wira jî bi ser ket. Lê di konferansa Qamişliyê de pir bi zelalî Kurda got, ew herêmên ku Kurd lê dijîn divê bi îdareyeke hevbeş bên îdarekirin, namerkezîbûn û federalî divê bê qebûlkirin, mafên Kurda di qanûna bingehîn a Sûriyê de bê bicîkirin. Di gel hewlên hinek Tirkiye piçek bi ser ketibû jî ê esasî Tirkiye bi ser neketiye. Ji bo wê jî niha li dû mane û reyê din in. Yanî ew dibên em çiqasî karibin jê kêm bikin ji mafê Kurda ji me re a baş ew e. Dewleta Tirkiyê li ser wê plana xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê. Siyaseta ku îro dewleta Tirkiyê dimeşîne hûn dizanin beşek wê jî bi awa banga Bahçelî û bi awa Öcalan meşiyayî dest pê bûye. Eger em encamê heta îro lê binêrin ji bo Bakurê Kurdistanê di gotar û perspektîf û daxuyaniyên dewleta Tirkiyê û di va raporên ku ji bo AK Partî û MHP û CHP daye komîsyonê ji bo Kurdan tiştek tune. Li gel vê daxuyaniyên Öcalan ji destpêkê heta îro, di va daxuyaniyan jî de em gişt dizanin dibêje dewletek cuda, federalî û otonomî û mafên kulturalî jî êdî tu beramberiyek wê tune ye, ne mafên realîst in, ne daxwazên realîst in. Öcalan ev tişt gotibû û paşê gotin em ê entegrasyona demokratîk û çareserî jî bi hemwelatiya wek hev ew ê çêbibe. Niha li ser vî esasî, li ser vê fikrê û li ser ewa ku partiyên Tirkiyê gişt yek dewlet, yek milet, yek welat, yek al, yek ziman hîn ji vê nehatine xwe. Divê qanûna bingehîn bi tu hawayî ew ji bo Kurda ew ê rê ve neke. Tirkiye ser vê dimeşin niha. Lê aliyê îro her çiqas xwe partiyên Tirkiyeyî bibînin jî Dem Partî û Hüdapar ew çi dibêjin? Him Dem Partî û Hüdapar di raporên xwe raporên xwe yê hazirkirî de dibêjin ev pirsa pirsa Kurd li ser esasê hemwelatiya wekhev, eşit vatandaşlık. Baş e 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê. Baş e piştî qusa ked û bedel û ewqas pêvajoyê hatiye jiyandin Maqûl e ku em bibêjin hebûna miletê Kurd û welatê wî tu qebûl neke, tu mafê wî xwe îdarekirinê qebûl neke, tu statuyekê jê neparêze û tu vê ev meseleyê bi hemwelatiya wek hev bê çareserkirin. Di rapora dem Partî jî de, Huda Parê jî de li ser vê mesela hatiye formûlîzekirin. Di rapora tiştê pozîtîf jî hene. Di her dua jî li kêm zêde mesela perwerda zimanê Kurdî li nîvçe jî bi tê behskirin. Ew ew ê rêberên Kurda Şêx Seîd, Seyîd Rizayê, Xalid Begê Cibrî, Seîdê Nûrsî cê ew ê ku cê mezelê wan ne diyar in. Ew jî taleb dikin ku cê wan bê diyarkirin. Ew navê Kurdî yên bajar û herêma bê qebûlkirin. Hinek taleb tê de hene. Lê tiştê esasî de mixabin îro Kurd bêxwedî ne. Bêxwedî dihêlin. Ew ên ku li ser navê Kurda rayek mezin jî distînin û îro ketinin komîsyona û îro wek muxatab tên qebûlkirin jî çerçoweya dewleta Tirkiyê û partiyê wê danînin ji wan pir zêde dûr hereket nakin. Îro li Bakurê Kurdistanê pirsgirêka esasî yek jê ev e. Paşê ne ciyê pirsê ye. Piştî ewqas însana canê xwe ji bo vê dozê feda kirin, ewqas bedel hatin dayîn, gund vala bûnin, nifûsa Kurda têk çûye, teva wê jî îro em em behsa tişkî nekin, em behsa mafê xwe yê neteweyî nekin, ev ne mehkûm e. Nabe ku Kurd li ser vî esasî bê xwedî bimînin. Em wek Partiya Welatparêzê Kurdistanê di vî warî de balê dikişînin ser xala esasî ku îro aliyên kurdî Kurdistanî ew ê ku hebûna miletê Kurd û Kurdistanê û statuyekê ji bo Kurdistanê diparêzin divê dest bidin hev. Divê bibin aliyek, bibin terefek. Eger em li ser vê esasî bikaribin hevkariya xwe pêk bînin, em ê li ser daxwazên xwe yê acîl ku hema hema piraniya Kurda dikare bibêjin erê em dikarin bernameyekê jî bidin pêşiya. Îro hebûna miletê Kurd qebûlkirina wê, perwerda zimanê Kurdî, fermîbûna zimanê Kurdî û pêkanîna ew peymanên Tirkiye ku îmze kirinin yên navneteweyî, mafên Kurda yên esasî, cihên mezelê mezinên Kurda diyarkirina wê, ev daxwaz na hema hema daxwaza bi milyonan Kurdan ye. Em Kurd dikarin îro li ser va daxwazina hevkariyê bikin û divê em bikin. Em vana derxin pêş. Îro belkî mesela çareseriya pirsa Kurdistanê de fikrên cuda hene, serxwebûnê, konfederaliyê, federaliyê, otonomiyê. Lê ji bo daxwazên acîl piraniya Kurda karin dest bidin hev û em îro li hemberî dewleta Tirkiyê em li ser va daxwazna bibin terefek û em bêjin helbette mafê hêviyê ji bo Ocalan jî, azadiya Selahattin Demirtaş jî, azadkirina bi hezaran yên hevsê jî em ê taleb bikin. Ew ê ku çekê xwe datînin bi awayekî bê pirsgirêk bila bikaribin vegerin welatê xwe, him siyasetê bikin him jiyana xwe berdewam bikin. Em ê li ser vî esasî bernama xwe pêşkêş bikin. Lê ya esas çi ye? Miletê Kurd û va daxwazê xwe yê acîl jî nabe ku li pişt derya bi awayekî ne şefaf ku heta îro wanî tê meşandin bes di navbeyna Ocalan û dewleta Tirkiyê de be. Ne maqûl e. Qedera 30 milyon Kurda, Kurdên Bakur û Tirkiyê nabe bes bi awa Ocalan bê bikin. Kurd karin xwe îdare bikin. Kurd karin ser va daxwazina bernamakê çêkine, partiyên Kurda, dezgehên sivîl, kesayetên Kurda, zanayên Kurda, em hevdu re platformekê aliyekî ava bikin û em him azadiya hefsiya bixwazin, him em va daxwazê xwe bidin pêş. Îro tiştêke bê kirin yek jê ev. Lê ji bo ku ev gav jî bê avîtin, em zelalî dibêjin mixabin, mixabin partiyên aliyên Kurdistanî di vî warî de wek heta îro wezîfeyê xwe bi cî neanînin, em giş tê de ji bo hevkarî û tifaqek neteweyî niştimanî. Lê îro ew gelek gelek girîng e. Divê em rê û rêbazekê peyda bikin ku ew fikrên cuda îdeolojîkî û tenggrûbî û ez-eztiyê em dînin alîkî. Îro li hemberî siyaseta ku dewleta Tirkiyê dimeşîne û Kurd bêxwedî tê hiştin, divê em alternatîfa xwe deynin. Li Bakurê Kurdistanê destpêka meselê yek jî ev e. Niha siyaseta dem Partî û ew ê jî dem lê bine. Heta ku îro meşandiye. Encama wê di rapora komîsyona ew rapora ku dayî komîsyona meclîsê di wê derê de zelal e. Ev mesele ne mesela hemwelatiya wekhevî ye, ne mesela demokratîk entegrasyon e, ne mesela demokratîk cumhuriyet û û welatê hevbeş û netewa demokratîk e. Eger em li ser vê rabin meselê ji nû ve bînin serî, Dewleta Tirkiyê sed sal e dibe yek welat, yek milet, yek dewlet, yek al û yek ziman. Baş em jî formatek dî vêya bînin rojevê. Ev ne rast e û ev dê keda vî miletî tune be. Em li hemberî vê siyasetê siyasetek neteweyî niştimanî lazim e. Siyaseta neteweyî niştimanî ne li ser esasê dijminatî û dijayetî. Di vir jî de divê em balansek baş bînin. Em aliyê Kurda me bi xwe rêbazek me heye wek partî. Me gotiye ê wek hev û nêzî hev bila di nava yek partiyê cî bikin. Ê nikarin yek partiyê cî bistînin bila hevkariya bikin, tifaqa bikin. Yê nikarin tifaqa hevkariya bikin bila di nav diyalogê de bin. Yê nikarin diyalogê jî bimeşin bila dijminatiya bikin. Xêra xwe dijminê vî miletî heye. Em ser vê rêbazê lê. Divê em siyaseta xwe bi şexsiyet neteweyî Kurdistanî jî em nexin bin pê siyaseta ku îro hebûna miletê Kurd û mafê wî tune dihesibîne. Di vir jî divê em zelal bin. Em dijminatiya kesî nakin lê em nakevin bin siyasetê. Em ê xetek neteweyî niştimanî biparêzin. Lê ji bo zimanê Kurdî, ji bo nasnama Kurdî kî çi gavê bavî jî em navên me. Berê jî niha dewletê TRT Kurdî û dersa bijarte a Kurdî û hindek gav avêtiye. Tê wek Tirkî dibe yetmez ema ew e. Me jî got gavek in em piştgiriyê lê dikin. Îro jî ji kîja partiya bivêje ez ê nasnama Kurdî qebûl bikim. Ez ê zimanê Kurdî bikim zimanê perwerdê, zimanê Kurdî bikim zimanê fermî, em ê piştgiriyê bidin. Em bi zelalî bangî dewleta Tirkiyê Ocalan jî dikin. Heqê her du aliya tune yî ku qedera vî miletî di pişt deriya ku kes nizan çi dibe ew ê çi bibe bi awayê veşartî bimeşe. Lê em bangek din jî dikin. Fermo, wek vê Şam dûr û Mamişar jî dûr e. Fermo, heger hûn di pişt deriya jî de bin, hûn ê hebûna miletê Kurd qebûl bikin. Hûn ê mafê perwerdeya zimanê kurdî û mafê resmîbûnê, mafê kurda ê esasî hûn ê qebûl bikin. Azadiya rêxistinî û azadiya fikrî hûn ê bi cî bînin. Hûn ê hefsa vala bikin. Hûn ê rê ji azadiya însanan re vekin. Hûn ê bernama konî bikin fermo em li ser. Fermo tune ye, ew jî tune. Ji ber wê niha Dem Partî Dem Partî çendê berê Serokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan got, Me ji bo em bi xelkê xwe re vê pêvajoyê bidin fêmkirin û û nasîn me 2000 civîn çêkirê heta meha tebaxê. Piştî wê jî 1500 civîn gotin. 3000 kusur civîn Dem Partiyê bi xelkê re çêkir. Te ji bo çi çêkiriye? Ji bo ku xelkê me yekî piçek wijdan jî be ev siyaseta tê meşandin qebûl nake. Bêje ev tişt giş ji bona vê bû ku em îro fîîlî her tiştî teslîmî dewleta Tirkiyê dikin û wek siyaset jî em tişkî naparêzin. Lê dem Partî di binî de çi dibe? Divê na newinî. Dibêjin di binî de lihevkirin heye û ew ê gav bê avîtin û ew ê merhele merhele hîndek guhertin çêbibinê. Însana vî hawî dixwazin qanê bikin. Lê li ber çav. Gava ewil, gava ewil nasandina miletê Kurd e û zimanê wî perwerde. Mafê fermîbûnê di vî warî de tu rayedarê dewleta Tirkiyê tu tişt negotiye û tu tehûz jî neda û divê em nadin jî. Di rewşek wiha de em dibêjin ev ê ku ji derveyî Dem Partî û Hudaparê ewil bê ku dijayetî û dijminatiyê em hevdu bikin lê divê em hêzek cuda çêbikin. Platformek cuda divê hebe, aliyê Kurdistanî bên cem hev, em hêdî hêdî vê axa mirîbûnê û vê şikestê, vê bêhêvîbûnê em hêdî hêdî bişkînin, derzekê lê bidin. Gava ewil divê ev bi, ya di jî li ser daxwazên acîl, ê ku gava dî me got, bi milyonan Kurd em dikarin derkevin ser. Gelek cara me got. Îro li meydana Şêx Seîd li Amedê an li meydana Newrozê. Em milyonek Kurd, bira ne milyonek bi, bira 500,000 bi, 100,000 Kurd. Em herin rûnîn, em bibêjin. Em piştgiriyê didin ku pkk çekê xwe dîne. Ev çekê pkk îro zerarê dide milet. Belî ye, bi salayê em dibêjin. Baş e ku pkk çek dîne. Em piştgiriya wê dikin. Lê em Kurd in, em nasnama xwe û zimanê xwe dixwazin. Fermo, milyonek Kurd em herin wir rûnîn. Ma ne ev alternatîf? Lê ev ê ku li ser navê Kurda siyasetê dikin, mixabin rê li ber wê jî dikin. Yanî ewa çend rojê dî ji bo Ocalan ew ê mîtîngekê çêbike, mafê heviyê. Em xwe jî dibêjin. Mafê heviyê ji bo Ocalan, azadiya Demîrtaş, hefsiya em giş diparêzin. Lê li şîna ku îro mîtînga mafê hêviyê ji bo Ocalan bê xwestin, ve bangê hemû aliyê Kurda bikirina ba dezgehên sivîl û kesayetê Kurda. Werin em ser sê çar daxwazên Kurda mîtîngê çêkin. Îro alternatîf vê bû ya na. Ji ber wê jî divê em di nuqteyekê zelal bin, ewil divê em xwe ser bikin. Yekrêziya nava xwe di aliyên Kurd û Kurdistanê em bi cî bînin. Niha dewleta Tirkiyê alîkî bi Mehmet Uçum tehdîda dike, bi alîkî bi partiyên dî tehdîda dikin. Eva çendakê jî hûn dibînin li hemberî Leyla Zana Xanimê êrîşek bêexlaqî û neînsanî tê meşandin. Esasê xwe li hember nasnama wê kurdayetiyê ye û nasnama wê jina kurd e. Her da êrîşek mezin tê kirin. Êrîşî ew ê alîgirê Amedsporê dike. Ev jî tehdîdek e. Mehmet Uçum dibêje, Nekevin wê xeyalê ku tiştê wek terorê bi dest nexistiye û nê bi hiqûq û demokrasiyê bi dest bixin. Hinek jî tehdîdê dikin ku binerin hûn ji xeta me derkevin, em ê li her derê êrîşî we bikin, em ê eva jî mesaj e. A hinek dixwazin vêya ji xwe bi aliyê siyasî bi derek dîn bikişînin. Lê em wek însanî û wek kurd em li hemberî êrîşê li Leyla jî Leyla Zana li vê bisekinin. Em wana şermezar dikin û em êrîşê li hemberî Amedsporê alîgirê wê jî bikin. Em piştgiriya Amedsporê bikin. Esasê xwe demê wiha de hestên neteweyî derdikevin. Lê xwedîderketinek em bêjin rêzdar Serok Mesûd Barzanî çawa Cizîrê pêşewaziya baş xelkê me lê xwedî derket. Dema ji bo Kobanê ji Zaxo û Silopiya û heta gihîştin Kobanê bi sedhezaran Kurd û Kurdên cîhanê gişt bûn yek dem û yek dil. Îro jî em ji bo Rojavayê Kurdistanê ewil em Kurdên cîhanê gişt divê dest bidin hev. Ji bo ku hinek destkeftên wira têk nebin. Ji bo vê derê Kurd yekrêziya xwe xurt bikin û vê yekrêziyê bikaribin Rojavayê Kurdistanê hinek destkeftina bixin qanûna bingehîna Sûriyê, divê Kurdên cîhanê gişt dest bikin. Lozanê li Başûrê Kurdistanê derzek mezin xwar. Wê derzê berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirkiyê vê dibîne. Dizane ku ew derza li Rojavayê Kurdistanê ew ê kûrtir bibe, ew ê berê xwe bide Bakur, ew ê berê xwe bide Rojhilatê. Dewleta Tirkiyê siyasetek çawa dibêje Tirkiyeya bê teror û herêma bê teror, qesta wê li ser herêmê jî hesabê xwe heye, hesabê ku rê li ber doza miletê Kurd bigire li ser wî hesabî jî dibe û helbete niha Erdogan yek armanca wî rêlbergirtina destkeftiyên li Rojavayê Kurdistanê ya di jî dixwaze li Sûriyê di pêşeroja Sûriyê jî li xwedî gotin bi, xwedî desthilat bi û di mesela aboriyê jî de hinek tişna bi dest bixin. Armanca navxweyî jî hilbijartina 2028 e. Erdogan dixwaze heta wê demê bi piştgiriya Ocalan û pkk û dem Partî ya jî bi kêmanî wan piçek neutralîze bike, wan bêdeng bike, muxalefeta xwe bipelçe. Muxalefet jî ewil bi aboriyê tê bipelçiqandin. Aborî jî belediye. Vana gişt planek hatî danîn ku Erdogan niha CHP ewilî alî aborî de wê têk dixwazin têk bibe û rêberê wan bavîn hersê de muxalefetê qels bike heta ku dema hilbijartinê destê xwe bike. Armancek wan bi vî rengî jî heye divê em vê jî bînin. Lê armanca esasî li hemberî Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê divê em vê rastiyê jî qebûl bikin. Îro li rojava dinyê de ya Amerîka û Ewropa de Kurdên Bakur tune. Rojava dinyê de ka wê ji Kurdan re maf nî bi dest bidin ya jî zextê li ser Tirkiyê bikin di rojava wan de tune. Ew naxwazin dema ku bi Îranê û Iraqê û tevlihevî hebin ew bin Tirka jî bixin nav vê aloziyê dixwazin Tirka hem endamê NATOyê hem jî dixwazin balansekê çêbikin. Ji bo wê û pir zextek mezin jî li ser dewleta Tirkiyê tune yê ku mafê ne. Partiyên ku îro em bêjin dem Partî ye bi navê Tirkiyeyîbûnê jî bi tengaş Kurda distîne, dem Partî di siyaseta xwe de siyasetek bi mafê Kurda derxist pêş nameşîne. Ber çava ye. Ji ber wê jî lê zemîn heye. Ew zemîn heye ku îro Tirkiye xetimî ye, her hal aborî, siyasî, civakî xetimî ye, peywendiya xwe dî de xetimî ye. Divê em Kurdên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dest bidin hev, em bikaribin ji vê siyaseta bi tê meşandin a dewletê jî û a dem Partiyê û Ocalan jî em bibên na. Em riya maqûl bi dengê hemû Kurda bi yekgirtî bibe alternatîf bi muxatab em wêya bidin. Îro li Rojhilatê Kurdistanê jî ev ê firsetê mezin bê ber deriyê. Yani ev mesela Îranê û Îsraîlê û Amerîkayê dewam bike û karî guhertinên gelek cidî jî çêbin. Başûrê Kurdistanê bi xwe em gelek cara dibêjin, destkeftina Kurda ya dîrokî ye. Hemû Kurdên cîhanê divê lê xwedî derkevin. Pkk va piştî şerê Xendeka ku hûn zanin şerê Xendeka malvêraniya Kurda bû. Mala Kurda xera kir. Hêviya Kurda, aboriya Kurda, pêşketinê Kurda, destkeftiyên Kurda 20 salî zerarek mezin daye. Me vê çaxa digot. Pkk ev şerê ku dike zerarê do milet. Zemîna şerî Bakurê Kurdistanê nemaye. Xebata sivîl, xebata siyasî, girseyî li pêş em wêya bikin. Pkk li kesî godar nekir. Şerê xwe bir Başûrê Kurdistanê wa kur ku dora 600 gundên Başûrê Kurdistanê bû siha şerê PKK û dewleta Tirkiyê. Dewleta Tirkiyê 70 qereqolên mezin wê dirê danî û ra danî. PKK jê rê xweş bi şerê xwe bir. Îro ew dewleta ku temama dinya nas dike, em wek Kurdên cîhanê divê giş lê xwedî derkevin Herêma Federe ya Başûrê û lê em bangî yên Herêma Kurdistanê jî dikin. Heqê kesî tune ku hêviyê Kurdên cîhanê gişî vî hawî bişikînin. Wê derê madem qela me ye, wargehê me ye, divê yên Başûrê Kurdistanê jî bi hikûmetek yekgirtî, bi yekgirtina pêşmerge, aborî û dîplomasiyê îdareyek hevbeş ava bikin. Bi vê îdareyê li hemberî Bexdayê jî, li hemberî dinyê jî wek dengê Kurdistanê bibin yekgirtî bin. Wezîfeyek dîrokî jî îro ser milê wan e û em wira jî di bangê wan. Bi kurtayî em wek PWK li gel in ku PKK çekê xwe datîne ji ber ku çek tu fêda wê Kurdan nemaye, tune ye, zerarê dide. PKK çekê xwe dîne ji bo Kurdan fêde ye. Lê pirsa Kurd û Kurdistanê ne bi mesela çekdanînê ye, pirsa miletekî ye, pirsa welatekî ye, pirsa statuyek siyasî, coğrafî, milî ya miletê Kurd e. Li ser wî esasî divê ewilî Kurd ê Kurdistanî bên cem hev, Kurdên ser daxwazên acîl nava xwe de hevkariyakê bikin û divê em bikaribin alternatîfê li hemberî dewletê jî û li hemberî vê siyaseta xelet ya ku PKK Öcalan dimeşîne jî em dengê xwe bilind bikin. Spasiya we dikim. Spas Birêz Şerîf. Beşdarên rêzdar gelek nûnerên partî û grûbên siyasî, dezgehên sivîl, siyasetmedar û rewşenbîrên Kurdistanî û gelê me beşdarî vê semînarê me bûne. Em careke din spasiya we dikin. Ez dixwazim navê van partî û grûbên siyasî, dezgehên sivîl pêşkêşî we bikim. Ji Partî Demokrata Kurdistana Bakur Rêzdar Elî Aydin, Siyasetmedar Doktor Rêzdar Ekrem Bîlek, Rêzdar Abdullah Okumuş, Rêzdar Muhîtîn Batmanlı, Rêzdar Dawud Salih Hüdapar, Rêzdar Eşref Tarhan, Rêzdar Muhammed Yıldız, Rêzdar Avukat Zeki Ekmen, Rêzdar Şafî Ekincî Rewşenbîr, Partî Demokrata Kurdistana Sûrî PDKS, Rêzdar Maît Mehmet Saîd Ezel Siyasetmedar, Rêzdar Nihat Ekincî Rewşenbîr û Rêzdar Seydan Goyan û Tüm Oklar Derneği pêratine. Careka dî spasiya we hemû ya ji bo beşdariya we. Belê niha me derbasî beşa xwe ya duyem bibin. Em dikarin pirsê we werbigirin wekî ku me destpêkê de jî me gotibû bes em ê pirsên pirsan werbigirin. Ricaya me ji we ew e ku şîrove û nirxandin neyê kirin em ê kêfxweş bin. Ger pirsê we di derheqa semînerê de hebe hûn dikarin pirsê xwe pêşkêş bikin. Fermo. Fermo. Avukat Zeki Ekmen. Sayın Moderatör, katkı sunmak amacıyla düşünce açıklama imkanımız var mıdır? Bu konuda bizim bir iki söz söyleme veya çözüm konusunda beyanda bulunma gibi bir olanağımız var mıdır? Kusura bakmayın. Ben Türkçeyi daha çok bu. Kullanabiliyorum. Kendimi daha iyi ifade edebiliyorum. İşte asimilasyonun sonucunun da en güzel örneği. Sayın bu açıl çalışmıyor. Mikrofonun altına bak. Mikrofonun altına. Altında da bir şey görmedim. Şöyle. Sayın Mustafa Özçelik, Sayın Moderatör, Sayın katılımcılar. Katılımcıların çoğu belki beni tanır. Ben Avukat Zeki Ekmen, Batman Barosu ve Siirt Barosu eski başkanlarından. Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyeliği ve Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcılığı yapan bir avukatım. 53. senemde mesleğime devam ediyorum. Şimdi bu sorun ve bir yıldır ortaya çıkan Kürt sorununu çözeceğiz yolundaki düşüncelerin hangi noktada olduğu, başarıya ulaşıp ulaşamayacağını çok kısa bir şekilde sizlere ifade etmeye çalışacağım. Bu konuda Sayın Moderatöre de, Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Öncelikle Türkiye'de bir sorunun çözülebilmesi için onun varlığının kabulü gerekir. Türkiye'de Kürt sorununun varlığı Türkiye öncesinde Osmanlılardan beri, tarihin derinliklerinden beri gelen bir sorun. Ama gelinen noktada anayasası olan bir ülke haline gelen Türkiye'de sorunun demokratik yollardan çözümü hem partinin amacı hem de Türkiye'nin amacı olmalıdır. Türkiye'de maalesef şu eksik. Hiçbir zaman sorunları demokratik yolunda çözme gibi bir gelenek yok. Bir inanç ve anlayış yok. Bir sorunun çözümü yok konusunda ortaya bir irade konuyor. Bugünkü bu terörsüz Türkiye çözüm süreci gibi. Ama bu sorunun, bu çözüm talebinin başarıya ulaşıp ulaşmayacağı konusu ortaya konan pratikle belli olur. Her şeyden önce sorunun herkese mal edilmesi, şeffaf bir surette yürümesi gerekir. Vatandaşın bu sorunun ne olduğunu, nasıl çözüleceği, kimlerle çözüleceği, Türkiye'nin hangi adımları atacağı konusunda bilgi vermesi gerekir. Vatandaşın bilgi sahibi olması gerekir ama böyle bir çözüm anlayışının olmadığı görülüyor. Şeffaflık ortada yok. Yine bu sorunun bu noktaya gelmesinde geçmişte 40 bini aşkın vatandaşın ölmesi, 5 bine yakın köyün boşaltılması, binlerce insanın işkence görmesi, 12 Eylül'ü, 15 Temmuz'u vesaire gelinen noktada ne yapılıp ne yapılmayacağı, bu sorunun çözülmesi konusunda gerçekten bir devlet iradesi var mı? Ki deniyor ki bu devlet projesidir. Onun için aman sesinizi çıkarmayın, devlet böylesi böyle olacak. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Eğer bir demokratik ülke ise, bir anayasası olan bir ülke ise her vatandaşın söz söyleme hakkı. Şimdi sorunun çözülmesi için olmazsa olmazlar nelerdir? Bu sorunun bir kere anayasal temelleri vardır. Anayasal temellerde nedir? Bir, demokratik bir hukuk devleti. Ondan sonra vatandaşlık, yani kimlik sorunu, Kürt dilinin kullanılması, Kürt dilinin hayata geçmesi, özgürce kullanılması sorunu, kültürel haklar, yerel yönetimler ortada olan sorunlardır. Bu sorunlar çözülmeden, bu konuda devlet hangi adımı atacağını belirtmeden tutup biz Kürt sorunu çözeceğiz şeklindeki beyanını kabul etmek de mümkün değildir. Bunun başarıya ulaşması da mümkün değildir arkadaşlar. Siz eğer anayasada Türk devletine 66. madde anayasa vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür yaklaşımından devamla bu sorunu çözeceğim derseniz maalesef çözemezsiniz. Ağzınızda kuş tutsanız bile çözemezsiniz. Çünkü oradaki o maddeler size engeldir. Öncelikle ona bir çözüm getireceksiniz ve vatandaşa bu çözümü nasıl yapacağınızı bildireceksiniz. Bunu anlatacaksınız. Böyle bir anlayış da yok. Kültürel haklar sonunda da aynı şey var. Uluslararası düzenlemelere zaten hiç değinmiyorlar. Uluslararası sorunlarda buna benzer sorunlar nasıl çözülmüş? Türkiye'yi hiç ve hiç ilgilendirmiyor. Asgarisinden vatandaşa yansıyan yönü budur. Şimdi en bariz hepimizin de çok kısa bir süre önce şahit olduğu bu kurulan meclisteki komisyonun çalışma şekli. Adamlar işte biz bu sorunun çözümü için elimizi taşın altına koyduk. Çözüm için elimizden geleni yapıyoruz. Hep beraber buyurun gelin çözelim. İyi çözelim. Ondan sonra ortaya çıkan durumda buyurun arkadaşlar biz bu sorunun çözümü için DEM Parti olarak farz edin. Bunu Kürtçe açıklamak istiyoruz dediler. Öyle mi değil mi? Zeki. Evet. Arkadaşlar Tabii arkadaşların daha sonra. Bitiyor. Bu sorunu bile çözemediler. Tutup Kürtçe açıklama yapamadılar. Bu Kürtçe açıklanıp Kürtlerin sorunu çözülecek şeyler, kişiler bunu açıklayamazsa nasıl çözülecek? Maalesef görünüş itibariyle çözülemeyecek arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyeyim. Ok yaydan fırlamıştır. Sorunun uluslararası boyutu da başlamıştır. Türkiye istese de istemese de bu sorun bir olumlu yöne doğru gitmektedir diye düşünüyorum.